Merhaba Binali Heja. Em برنامه کنویا kanala وقفه سربست یا شیکاگویی لی پیش بریونه. دی یکم گوتو بیجن سربست میوانا ما یکان جی هجا فخریه آتسایه کجبیلی بررک ورگرین خوین جی انگلیزی بو کرمانجی وک ادیتور نویسکار و رامانورکا کردا نوجان تناسی. هر oha آتسای دی جیهانا ما انتلکتولیا نیزیک دی جی فگوره که بباندوره. بریا کو ام دست به گوتو بیجا خو بکن دو خازم در حقا فخری آتسای دهن آگاهی اندنجی بدم. فخری آسایی لیسانس خواه لی انقره زانینگاه تکنیک روشلاتا ناوین بشه دیروک کریه. لی دیاربکر ده زانینگاه دیجده بشه سوسیولوژی ده و لی زانینگاه مردینه ده بشه زمان و چاندا کردی ده جی ماستر کرنه. آتسای زیده تری 20 سالانه جی انگلیزی ورگرد که. جی 2024 بر و ادیتوریا کووار زاره مایده که. 26 سالان ماموستیا انگلیزی کریه. نها مالنشین بویه و ورگره ده دومینه. Divê xelekê de em ê xasman li ser wergera Asyayê bipeyvin, ango li ser dewleta cîhan ya Theodor Herzl û avabûna dewleta İsraîlê, qonaxin dewletbûnê, helbesta me li hember cîhuyan û dewleta cîhuyan. Bi em Kurd çi qasî ji civaka cîhan agahdar in. Di derheqa wan de, di derheqa çanda wan, edebiyat û hunera wan, rewşenbîrên wan de çi dizanin? Fexriye tu bi xêr hatî. Navxere de bir spas sıkım Şener. Ji destpêka sala 2021 vir ve sal bi sal te dest avêtin meseleyên girîng yên civaka cûhiya. Wergera te yekan jî dewleta cûyan a Theodor Herzl bû. Dûre meseleyeke girîng, ziman, edebiyat û welat a Eliyayî Zirben Yehudayî hat. Heman sal jiyana min a Golda Meirê derket. Salek piştî wê jî biyografiya Siyonîstekî sosyalîst, Börre, Ket Nelson û Anita Shapirayê. Wek dawî humanîst û şervan Îranînên David bin Gurion ji nav weşanê navesteyê derçûn û em bi alîk tewret û edebiyata netewperwerî ya David Ebirbaqî jî bir nekin ya ku nihalber çapê ye. Ya rast ez jî pir merak dikim bê çima tu van wergeran dikî? Te çima dest pê kir? Fermû. Pir spas sıkım Şener. Ji bo pirsatte o divê spasya Vakfa Serbest jî bikim ku ez girim mazuban. Ez çima wergerna dikim? Ya pêşî beriya her tiştî ez ji dawî dest pê bikim. Piştî ku ev wergerna min wisa ser hev wergerand min tiştek ferq kir ku bi rastî em derbarê İsraîlê tiştekî nizanin. Bi taybetî derbarê Siyonîzmê de. Digel ku mijareke ev qast siyaseta sed sala bîstemîn de û bîst û yekemîn de jî hê jî dewam dike. O bi taybetî ji vî çendî bawayekî pir xurt di rojava me de ye. O 80 sale herî 80 sale di rojava dinyayê dernakeve İsraîl û Siyonîzm. Lê o em bawayekî tarafgirên jî. Digel ku em tarafgirên lê em nizanin Siyonîzm çi ye. O İsraîl çi ye, dîroka wê çi ye. Min ferq kir ku em vana jî nizanin. O ji ber ku aniha İsraîl di rojevê de ez ji rojevê dest pê bikim. Anha şerekê wisa ku me mecbur de hêle em aliyekî bigirin. Yani ne em tenê hemû dinya. Belê. Kesekî ku piçekî nûçeyan bişopîne haya rojava dinyayê hebe, siyaseta rojava dinyayê hebe, bêj nebêje aliyekî digirin. Lê em li gor çi alî digirin? Em li gor çi pozisyona xwe digirin? Gelo ev çi qas bi ser zanebûnekê xwe dispêr zanebûneke ilmî, zanebûneke dîrokî, bi taybetî ji dîrokî. Ji ber ku mesela Filîstûn İsraîlê meseleyeke bi tamamî dîrokî ye. An ne bi tamamî ji beşek ve pir mezin dîrokî ye. Loma dema em me behsa em li ser vê mesela qed rojnava me dernakeve demam difikirin o dema em ê aliyekî bigirin divê em xwe bispêrin zanînekê. Ev wergerên min tamamî xizmeta vê dike pêşî. Ne tane dîroka İsraîlê em digel ku ew qas behsa İsraîlê dikin em qet nivîskarek İsraîlê nas nakin. Haya me ji edebiyata wê ji tuneyê. Yani niha ez pir dixwazim xwezî hin kesên
ve edebiyatları betir alakadar o hem İngilizce hem Kürdi bizani buna. İbrani pir zahmet edzanım. Katna bir İngilizce bizani buna o edebiyatta İsrail jmer var garandana. Ya damam qas ali dirin em dve peşe wan fam bikin. Em wan nas bikin. Ya mro belki keseki civakeki nas biki nikare wan fam biki o nika empatij biki ya jibo wan fam ki em dve empati bikin. Bey zane em çawa empati bikin. Loma eğer tu bipirse yani huyna çima vakit evna bu huyne. Çi icaptık bana bu huyne. Peşi ya ve rewşaka herkes bahsa İsrail'e dike dve em diroka İsrail'e bisanım. بله بله تشتين ku dibin banê Marksizm û Leninîzmê de dihatine kirin jî netewperestî Ereban bû. Hemû tevger û rêxistinên berî Hamasê û Hizbullahê çepgirên netewperest bûn. Aynî weka Tirkan. Mane fikra Partiya Beesê jî li ser dawdoza azadî, yekîtî û sosyalîzmê ava bûbû. Ji avakaran mînak Michel Eflak ku bi eslê xwe vefile bû, digot tişta ku vê Filîstîn rizgar bikin ne hikûmetin, millet bixwe ye. Di sala 1947 de jî digot wextê biryardanê hatiye, Filîstîn tenê bi rêya çekan dikare bê rizgar kirin. Avakarê eniya rizgariya gel ê Filîstînê jî George Hebeş, mesela ew jî ji eslê xwe ve Orum Ortodoks bû. Çepê Tirkan jî Partiya Beesê wek partiyeke şoreşger û pêşeng dîtî. Yani em dikarin vê bibêjin netewperestiyek li hemberî netewperestiyeke din derdike û îro rewş ji vê cudatir nîne. Têgihdanka me ya ku em tiştan pê nîqaş dikin yan dinirxînin yan dibin alîgûr yan dijber bi epistemolojiyê çepê Tirkan tije. Ev jî sînordar û yekalî ne. Ayakan sedemên vê çi ne? Çünkü weşanên di derheqa Siyonîzmê cûyan de jî kêm in. A duduyan ev jî bi me dide xuya ku divê em bêhtir giraniyê bidin mijar û wergerin bi vî rengî. Ya براسي من برسات پیشی نیوچو هشت از پیشی Hele. خلاص من چما دست بکر yani ev برسات برسوی دناویج دیه ya peşi براسي من جبو من دست بکر yani peşi derdeki min ku em mesela Filistin'e İsrail'e pir başfam bugün peşi derdi mi ne bu? Ama paşe mufam kır ku çok az gringe. Lê pêşî min ji bo xwe dest pê kir. Ji bo me dest pê kir. Bele. Ya em ta ji salên şêstî ji ve yani ji gava ku siyaseta me Kurda geş bûyî ji salên şêstî vir de em dizanin ku dibin bana çepkiriye de geş bû. Ne? E, peki ev xortê me wê demê dema politize bûn di avayê rêxistin û partiyên cûr bi cûr de siyaset kirin. Vana çi xwendin? Çûn bi taybetî jî ev çûn bajarên Tirka bajarên mezin zanîngeh dixwendin. Hemû pêşengê siyasî rêxistina bajarê Tirka zanîngeh xwendine. O qaniya zanîna wan çi bû? Tirkî bû. Berhemên Tirkî bû. Mego çepkirî, çepkirî çawa nas kirin? Di ser Tirkîrî Tirkar nas kirin. Di ser wergerê Tirkar nas kirin. Ji ber ku dema me dest bi siyasetê kir, ew paşxaneyeke me ya çandî, teorîk, an bêjin dane hev birikim. Yani birikimeke me teorîk tune bû. Me tamamî xwe dispar zanîna Tirka. Me bi zanîna Tirka siyaseta Kurdistanê dikir. An siyaseta Kurdî dikir. O ve hatta demek yani hejî bawayekî du doma bi rastî. Hejî em ji vê bandorê xelas nebûne. Yani destpêka va wergerna xwe dispêr vê sedemê ku em hewl bidim em mejiyê me ku hişê me ku bi Tirkî şikil girtiye wê bandora Tirkî ji ser hişê me rakim. O ve siyaseta çepkir ako siyaseta Kurdî jî dibin bana wê de geş bû qet bala xwe nedidan İsrailê. Qet bala xwe nedidan Siyonîzmê. Li İsrailê çi bûye? Çi qewmiye?
Qet haya kesî jê tune bû. Tiştek nizanîbûn. Lê bi dil û can hemûya dijeyetiya Siyonîzmê dikirin, dijeyetiya İsraîlê dikirin. Hatta cana mesela Diyarbakır ez bi hin kesên wê demê aktif bûn salên heftê de bi wan bêyvim. Ya ez bêvim derbarê İsraîlê çi zanîbû? Hı. Me zanîbû tenê müttefikê Amerîkayê ye, o Amerika emperyalîst e, ew jî hevalbendê hêzeke emperyalîst. Ew qas ev dizanîbûn. Belli. Loma o aliyedin ya ji bo tevgerekê siyasî ya bi serkeve divê teoriyek wê hebe, zanînek wê hebe. Bi xwe fikir biafirîne. Fikrên aîdî wê tevgerê hebe. Demat literatürek de aidî te tune be. Literatüreke ne tenê bi zimanê te. Ya te bi xwe hilne bijartibe. Li gor Belli. pêdiviyên xwe te hilne bijartibe. Yani tu li wir nikane civatek epistemik biafirîne. Tu nikane fikrên nûjen aidî xwe, aidî pêdiviyên xwe biafirîne. Loma piştî va çar pênc sale ez hewl didim bala xwe bidim vî alî. Yani em li gor pêdiviyên xwe ji tecrübeyên dinyayê dikarin çi bigirin. O min dît ku İsrail, dîroka İsraîlê di ez nabêjim em helbet modelek em kopya bikin lê Belli. modelek wisa ku em dikarin gelek ji wir sûd bigirin. An tiştê ku gelek tiştê dime em kêm dibînin em lê dinerin di wir de heye. Yani tiştekî wan sed sal berê nîqaş kiriye em îro nîqaş dikin. Em ji bo çi literatûra wan sûd nekirin? Mesela a Theodor Herzl, Belli. devlet. Ya ew destpêka min a vê literatûrê bi Theodor Herzl dest pê kir. Ew jî ji bo çi? Ji bo meseleya dewletê bû. Ya name dewlet her tip tê nîqaş kirin. Dewlet baş ne baş em hê jî vê nîqaş dikin. Lê em tecrübeyên dinyayê nanerin ya xelk û alemê dewlet çawa fehm kirî ji bil teoriya çepkiriyê, teoriya sosyalîzmê em lê nanerin ka dinya alemê ji dewletê çi fehm kirine, çawa nîqaş kirine. Hı hı. Min xwest ez çavê xwe bidim vî alî. Ha ez nabêjim modela ku tenem jê îstîfade bikin ya tecrübeyam tenê îstîfade bikin helbet ne İsraîlê. Ya anha ev ji destê min de û ez tenê me ez nikarim hemû tiştî wergerînim. Lê xwezî çend kesê din jî xerîkê vî karî bibûna û hin tecrübeyên din jî wan wergeranda û melser nîqaş bikire. û ew pirsat te ku em çima nizanin derbarê İsraîl tiştekî nizanin. Arast min gotinê min de bersiva vê jî heye ji Belli. ber ku me dinya di ser tirkar nas kiriye. Em hemû ev aktifbûna me ya siyasî di ser zanîna Tirkan re ava bûye. O Tirk jî taybetî çepkirên Tirka qet guh nedan wê alî. Anha binêrin tiştekî derbarê İsraîlê de Tirkî de hema bêjî hiç qet tiştek tuneyî. Golda Meir tenê wek nav tê zanîn قد کس نافکری کو مثلا کس نفکری که ویژن که چکری چنه کری جیانا و چاوبیه وقت قد که وانا لقدر ناکه لی دمام جیانا گول دمیر دخوینن ام دور tam tiştek em dixwazin bikin an tiştê divê em bikin em nê dinerin wan ev serxistiye. Mesela berkatna son yani akılmendê Siyonizmê Siyonizma sosyalistê Belli. nav Tirka qet nayzanî. Ji ber ku pêdiviyan jî pê tune bi rastî yani ji xwe duzan weşangeriya Tirka bêtir dibin hegemonyaya çepkiran deyê. Belli. Çepkir jî têra xwe antisemît in. û naxwazin tiştekî yani tiştekî erênî derbarê İsraîlê de bêweşandin. Lê em çima girêdayî Tirka bimînin? Çima em bi xwe nekin? Çima em bi çavê xwe li İsraîlê nenerin? Vek tu jî amaje pê dikî bêyî ku çavkaniyeka me dîrokî hebe em zû bi zû dibin alîgir û bi heman lezî jî em li dijî İsraîlê derkevin bêyî ku heya me ji mexdûriyeta me dîrokî hebe. Yani mexdûriyetek ku dixwaze gelên dinyên bindet jî rizgar bike. Çepkiriya netewperest a Tirkan divir de li ser kar e.
gelek ji akademisyenên Tirk bizav û tevgerên Filîstîniyan wek bizavên şoreşger dibînin. Wisa bilêv dikin. Digel ku naxwazin dewleta wan bibe wek dewleta Îranê, dîzan jî piştgiriyê didin wan. Şima şener yap aras mıxabın pır basitti. Akleki aydime tüneyi. Em be aklı xuna Hı fikirin. hı. Hêjî wisayê mixabin. Hêjî wisayê. Pirranî wisayê. Pirranî wisayê. Em hêjî di ser wergerên tirkarê teoriyê dixwînin. Ya tu zane mirov çi ji wan re pêwîst be, kêmasiya wan çi be, di çi li wan digerin. Ne wisa? Yani ev Belê. tiştekî pir însanî ye. Herkes li pêdiviyê xwe digere. Ya pêdiviyê me û tirka çawa yek be? Helbet tiştê ku ji me lazim be wê ji tirkan ne lazim be. Ya Belê. jî ew ê li wê negerin. Ya tiştekî mînekek pir basit bibêjim. Vê wergera herî dawî ez dikim behsa Albert Memî jî derbas dibe. Hı Mesela hı. Albert Memî bi taybetî kes xwendeyên me ku bi teoriyê alaqadar dibin herkes Albert Memî pir baş nas dike. O tenê Tirkî di berhemek wî heye. Tenê. Sömürgeleştirilenin portresi. O em tenê wê referans didin. Ya ev camê sed sala jiyayê û heta sed saliya xwe ji mirovekî aktif bûye. Yani di warê ramangeriyê de mirovekî aktif e o bir rek berhemê wî hene. O mêrik tenê li ciyekî nesekiniye. Yani mirovekî dinamîk bûye. Yani şêwî pir dinamîk bûye. Li gor dewra jî fikrê wî guherî ye. Albert Memmi piştî salên bi taybetî pêncî şêst dibi mirovekî siyonîst. Li Albert Memmiye ku Tirka wergerandine li wir qet behsa siyonîzmê tuneyê, behsa cûya hemama tuneyê. Belê. O niha ew beşak ez werdigerînim li ser tekiliya Mem û siyonîzmê ye. Memî mesela siyonîzmê mesela İsrailê çawa nirxandiye. O dur bi taybetî ev argumantên divanê qeşan de tê bikaranîn pir sûd bexşin bi rastî yani em pir dikarin ji wan sûd bigirin. Wek her car ez dibêjim yani qesda min ne kopîkirine. Lê argumantên yani argumantên fikrî, felsefî, teorîk ji bo me pir girîng in. Albert Memî pirraniya jiyana xwe de yekî siyonîst bûye. Lê em aliyê siyonîzmê qet nizanin. Ji ber ku Tirka wernegerandiye. Ev qas basît. Ji xeynî van wergerên ku me di destpêka gotûbêjê de navê wan hildan, di derheqa cûhiyan de wê hin wergerên tên din hebin Fexriye. Anhat helbet ser berhemeke nû dixebitim ew bêtir xîtabî vê nîqaşên aktûel jî dike. Belê. Sernava kitêbê Şikefta Şêran ya rast ez wisa bêjim ji bo başta bê naskirin Siyonîzm û çep. Hı. Tekilya Siyonizmi o rewşenbirên entelektüelên çep. Ya entelektüelên çepgir en alîgir en dijber. Bi çawa bi kîjan argümanan Siyonîzm nîqaş kirine. Ya da heman demê de ev nîqaşa biya min ne tenê Siyonîzmê. Ez wê tenê devlet leteperwerî datên şunan Siyonîzmê. Ji ber ku Siyonîzm neteperveriya cûhiyan yani Belê. pênaseyê were her basit neteperveriya cûhiyan e. Ya dema Siyonîzm tê nîqaş kirin neteperwerî bi xwe tê nîqaş kirin. Loma vê kitêba dawî heta niha aydî dîrokê bûn ew pêvajoya damezrandina dewleta İsrailê bû heta niha wergerand lê îro bi temamî xîtabî vê rewşa aktûel dike. Tamamen vê rewşa ku em îro nîqaş dikin di kitêbê de ev rewş tê nîqaş kirin ji xwe kitêb 2019 an bîsta di çap bû kitêbeke pir nû ye. Peki em vegerin kitêba Theodor Herzl ya Devleta Cûyan û wergerên din. Gelo berteken bi çi rengî tên berte? Yani dişert û mercên îro de kesin hene wekî helwesta te rexne dikin. Wek Derbarê wergêrekê van wergerande. eri be eri. Hı hı hı. Ya bi rastî ez li bendê bûm bertekek neyînî were ya jî bêtir were.
Hı hı. Ya hama bêjî bertekek pir neyînî nedît arast. E, Yani canın kesin bir nav çna bêjin ez wana pir Evet. nahesibînim tiştekî nahesibînim lê bi gişte nikarim bêjim ola bertekek neyînî heyî digel ku mijarek ew qas hassası o hatta niha bawayekî pir tarafkîr mesela tênerin na lê tiştekî wisa heye ger tu bêjî kî dixwîne yani pir tê xwendin yani herkes ketî rêzê ve kitêbê Evet. Bazı bepirse benim kit huydu. tiştekî jî wisa tune helbet ya qasî tabii mirov nizane kîjan kitêbê tamamê kî dixwîne Evet. yani tiştekî wisa mirov nikan vêya tespît bikin lê ez dikarim behsa çavdêriyê xwe bikim qasî ku ez dibînim mesela Kurdê me çepkir bêtir xwe bi nasnameya çepkiriyê didin nasandin. Evet. Mesela ew çavê xwe digirin qas ez dibînim. Yani wekî tune bi tev digerin. Hı. Tiştekî balkêş yê ku bêtir bala xwe didinê yani Kurdên oldarin. Yani kısmek Kurdê oldar bêtir balawan dikişîne. Tiştekî balkêşe yani helbet ne İslamist. Kurdê muhafazakaran bêje, Kurdê muhafazakar oldar. E, Bêtir balawan dikişîne û mirov dikare wisa tiştek wisa jî bêje ne tenê ew Kurdên seküler. Seküler lê ne di bin hegemonyaya vê siyaseta serdest e. Em bêjin ji vê siyaseta serdest acizin û di nav lêgerinekê de ne dixwazin derdora xwe binerin çi heye çi tune ye. Ew bala wan jî dikişîne. Lê êku bêtir bi ser çepkiriyê vebûne bêtir xwe dewir dibînin ew wek tune bi tev digerin. Her rast Tiştekî balkêşî yani ev jî dide xuyakirî ku mesela İsrail Filistin ne tiştekî oğluyê ne tiştekî dînî tiştekî têra xwe dîniyewî ye. Yani mirov li bendê ku Kurdên işte seküler en ek xwe ateîst pênase dikin ek qaşo dîn jiyana wan di tu cî nagire divê ew bêhtir bi awayekî bê pêştarast li vê meselê binerin lê tu lê dinere kesin mesela oldar mütedeyyin ya jî lê neteperwer yani ek dina prizmayeka neteperwerê dixwazin dinyayê binerin bêtir balawan dikişîne ki ev de dîrok edijûsa yani dematür salên hefteyê dinere hemû rexistinên me rexistin partiyên me marksistin sosyalistin ne wisa beli. piranî Beli. E, Pranı em PDK Tirkiye jê derxin tu lê dinere hemû jî dijeyetê İsrailê dikin lê tu lê dinere li başûr me li Mustafa bi İsrailê li hevkarî dike ya ji wan alîkarî dixwaze o tu problema wî bi İsrailê yani ne wek şexs wek partî wek rêxistin tu tekiliya wan bi tu problema wan bi İsrailê re tu neyî. Herzl ciyekî dibêje em yek gelin neyarin me em kirin yek bêyî rizaya me û dibêje di dîrokê de gelek caran ev tişpêk hatiye. Tu li ser vê gotina bêyî rizayê çi difikirî? Gelo wê neyarin Kurdan bikin yek? Her zvaya çima gotiye yani ew qirkirinekî rûbirûmane nav 2000 salan din. Elê. Ne tenê Holokost yani berî serdema navîn pogromên dawya sed sala 18 19 yani ew qas hatin nefretkirin ku û mecbûr man ji xwe li ciyekî bigerin. Mecbûr wan li Filistînê vegerin. Lê dema tu li me dinere tabii ev bandor sedemeke motivasyoneke mühim bu ji bo cûhiyan lê dema David Ben Gurion mesela aman tiştî nabêjî David Ben Gurion dibêjî ku yani tamam dibêjî belki holokost pogrom ew neheqiyên li me Evet. hatiye dibe ku bû bi sedem lê sedema eslî ew ku ew der axa bavuk alê me bû axa pêşiya me bû ew wisa
pozisyona xwe wisa diyar dike dibe ku ev ji bo Ben Gurion wisa bilê rast e. Yani ew vederkirin û tiştê hatî serê wan ew mecburen kirinê yek. Lê tiştê ku sed sala bîstemîn hatî serê me hindik in gelo. Yani hin dibe çi were serê me. Am him tu lo meseleye çawa şîrove dike. Tiştê hatî serê te tu çawa şîrove dike. بله Yani ew çok az dibe hafıza hafızayekê bi der çê dike. Ew hafıza ya ku bi der mayî çi qas nasnameya te xurt dike. çıkazdı be vicdan Çi mesela. qas dibe wîjdan, çi qas ew hirsat te tûj dike ya ji hirsat te navemirîne. Mesela ew komkujiyên destpêka komara Tirkiyeyê çêbûne. Ya îro em behsa wan nakin. Çi qas dike vir rojeva me? بله Qasî ku em behsa qirkirina Ermeniyan dikin em behsa qirkirina xwe nakin. Yani ya hafızaya me de hafızaya ekme çok az kurteyni ha. Me ev çok az danı serhef. Jimer buyu paşhaneye ki. بدەمێ ki li gor siyasete heyî ya li Meclîsa Tirkan hemû qirkirinên ku dîroka me nêzik de ji aliyê dewletê ve hatibûn kirin û hin jî dibin, ji bo aştiyê û qurtkirina demokrasiyê dikarîn bên ji bîr kirin. Cuyan çugotin em qed ji bîr nakin. Ji bo carek din nebe. Belê, Dibe carek din ev nebe. Wan ev gotin. Em çi dibêjin em ji bîr dikin. belê, Yani o adin ev jê tabii. Ya sosyoloji me jî pir cudayı. Ya ewan qeydê wan hene qeyd hene. Nivîsene yani kulliyateke wan nivîskî dewasa heye. Yani îro cihuyekî vî nifşî dikare nizam çend nifşê berî xwe nivîsê wan bixwînin bi wan nîqaş bike ser wan berheman tiştê nû ava bike wan nîqaş bike wan binirxîne yani îro çi qas mîras ji me mayî yani em derbarê mesela Şex Seyid serhildana Şex Seyid de serhildana Agiriyê de destê me de çi qas bîranîn hene em çi qas dizanin kîja roj çi li ku çi qewmî em çi qas çi dizanin o tiştek em tê zanîn jî yani tiştên tê zanîn jî hene yani gelek dîloknasên me nê hêja lêkolîn jî kirine lê ew çi qas dibe parçeyek ji jiyana me parçeyek ji fikriyata me ew çi qas ji siyaseta me re hişmendiya me re ji nasnaya me re dibe bingeh ya îro ev jî heye mesela îro sed sal beriya xwe em binerin ya îro destê me de çi qas çi heye wek nivîskî em bêjin wek deq met tekst ku em îro bi wan nîqaş bikin li ser wan zêde bikin wan nû bikin wan ji hev veçirînin çend metnê me wisa hene belê, hafsa çê nabe hafsa çê belê, nabe belê. o mesela ew kitêba Theodor Herzl Devleta Cûyan hin îro jî xîtabî wan dike lê ew nivîsên Siyonîstan dawiya sed sala nozdemên bîstemîn destpêka bîstemîn nivîsandin hê jî îro tê nîqaş kirin hê jî yani çika xwe didomînin hê jî ew fikrê wan xîtabî îro jî nifşê îro jî dike dikarin îro jî wan nîqaş bikin ya der sed salî berê berde ji çi sal pêncî sal beriya me ya îro destê me de çi qas de hinek ku em ser wan îro nîqaş bikin ya ji em xwe nêzîkî wan bibînin em xwe wek berdewamiya wan bibînin çi qas metnê me hene ya ew qas rexistinê me hebû em ew qas civateke beşeke girîng civatê polîtîze bûbû lê îro wek fikir ji mer çi maye ku em îro bide dû wê şopê ez îro dema bîranînên siyasetmedara me wê demê dixwînim ya ji nivîsê wan wê demê dixwînim yani ez nikarim xwe nêzîkî wan bibînim mixabin îro werin ba me em bi hev nikan em ê nikan li hev bikin em ê zimanê hev difam nekin Belê. yani dev ji sed sal 2000 sal 500 sal berde cihûya ew dîrokek wan wisa a nivîskî pir dirêj heye em berî pêncî saliya xwe tiştekî nivîskî nabînin ku em ser wê ji jê sûd bigirin riyekê li ber mexe yani pir heyfa
de brasti ev hinek siyasetmedarên me pir idealist, pir gîretkeş, pir dilsoz hebûne. Lê dema ez nivîsiya wan dixwînim dinyayeke pir cuda ye. Yani e, îro qet xîtab me nake. Tamam em bixwînin, em bizanibin çiyayê çi tune ye, lê em nikarin bidin ser rêya wan. An em nikarin li jû tiştekî dewam bikin. Ji ev berdewamî qet tune ye. Wan jî ji nifşe berî xwe tiştek nedîtine. Nifşe berî wan jî zêde tiştek ji wan nehiştiye. Wan jî ji me re îro nehiştin. Loma heta ji me tê heta ji me tê ez hev didim ya literatürek me nivîskî hebe bimîne nifşê dinê piştî me ew jî vana bixwînin. Belki ew tiştekî din ji vana fan bikin. Ya qet nebe du nifş pê hev heman tiştan bixwînin. Yani ez pir hêvî dikim ku nifşekî piştî min jî va wergerna bixwîne. Ku navbera min û wan de girêyek çêbibe. Ku her ez ne li jiyanê bim jî yani ew bikaribin min fam bikin. Me fam bikin. Yani ha var ona va kitêbina hatî wergerandin, vana hatî nîqaş kirin. Baş wa em jî dikar sûcê bikin. Hêvî dikim ev berdewamiyeke wisa epistemîk çêbibe. Herzl di ciyekê de balî dikişine ser qutbûn û vequtbûna dîrokê jî. Lê dibêje, dîroka me pir zêdî hatiye xwedkirin. Loma em nikarin hewl bidin berê xwe bidin awayên qedim ên saziyan. Bêyî ku em xwe bihetigînin. Belê, ama ji qutbûnê çi qesta wî çi ye? Belê, tu ji ber ku ji welatê xwe qutbûn. Belê. Hatin qutbkirin çar aliyê diniyê belav bûn, ji hev qutbûn. Bi sala hayawan belki hin civat hayawan jî hev tune bûn. Lê tiştekî berdewam hebû. Yani ev jî ferqa dîroka cûyan herî zêde jî tiştekî ku her tim wo xwe ma kitêba wan bû, zimanê wan bû. Hı hı. Zimanê wan olî, zimanê wan îbadetê. O ne tenê zimanê îbadetê bû. Yani ji ber ku lîteratûra cihûyan lîteratûra cihûtiyê ne tenê kitêbek e. İşte gelek şiroveyên wan e, gelek di nav 2000 salan de gelek dîrok nivîsandine, gelek çi nîqaş kirine, gelek çi şîrove kirine. O vana hemû nivîskîne. Yani cihûyê eğer du cihû 5 sala jî hevdû nedîtibin, dema hevdû dibînin tiştekî wantînî ba hev kitêba wan e, zimanê wan e. O ew hafıza helbet. Ew Belê. hafızaya wanê ku ji hev dibêjin ji hev digotin ew gotina wanê xatirxwestinê ew bû. Salek din li Orşelîm em hevdû bibînin. Divê awayê xatir ji hev dixwestin. Ew hafızaya aîdî welatê wan ev qut nebû. Ev bi saya nivîsê. Nivîs û xwendinê ev qet qut nebû. Lê helbet ew saziyên ku Kraliyeta İsraîlê berê ava kuribin helbet wana wenda bûn çûn. Ew nîzama civakî ya wê demê belav bû çû. Ya bawer dikim qesta hers ew e. Yani em nikarin ew Kraliyeta İsraîl a 200 sal û 2000 sal berê em vejînin. Tiştin di rojava me de jî zindî ne. Mînak asîmîlasyona cihûyan. Herzl bawer dike ku ev encak bi rêya zewacê dikare bû pêk bihata. û kêşeya qedîm, zimanekî hevpar a cihûyan. Lê belê li ser vê jî duvedire ji nasekine. Heye ku hespê dike daxwaza zimanekî hevpar wê hin arîşeyan derxîne. Mesela zaman Ali Todor Herz herî qelse. O Erê, ne tane qes gême. belê. Yani Herz qet ser mesele ne fikri zede. Hı. Ya fikrek wî pir sethî heye ew ew dibêje dema em ger em hemû cihûr işte li Filistînê kom bibin wek federasyona zimana tiştekî wisa pêşkêş kir dibêje bira herkes zimanê her civat zimanê xwe bêyî lê piraniyê çi be piranî bibe zimanê dewletê kî ew jî wê demê Almanî ye. Zimanê ji zimanê biyanî herî zêde Almanî tê zan. Yidî jî heye lê yidî pir biçûk dikin. Yidî wek zimanê getoya bêqîmet dibîne. Yidî qet nahesibîne. Lê ew ji ber ku Almanî ji wê demê
malbatî û civaka ku tu nav mezin bûyê Almanî serdest di jiyana wî de. Gelek rewşenbîrên cihû demê Almanî jiyana wan de pir serdest û pir ji heyranê Almanî çanda Almanî ne. O İbrani qet nîne bîra xwe. بله Yani qet bawer nake. Yani ji bo wî tiştekî pir fantastîk İbrani bi zimanê dewletê. Qet ji vê bawer nake. Hatta di 1998 di cara pêşî di çi Filîstînê li wir Eliezer Ben Yehuda dibîne. Li ser piya dibîne berê haya wî jê tuneyê nas nake. Ji bo qet haya wî ji mesele İbrani tuneyê. Ki ve demê jî tevgerek heye ne pir xurt jî bi tevgerek wejandina zimanê İbrani heye lê haya her vêya ji tuneyê. Ben Yehudar hevdû nas dikin dipirse tu çi dikê li vir ew ji behsa vejandina zimanê İbrani dike û her tabii rûyê tiştekî nabe ji rojnivîska xwe dinivîsîne henekê xwe pê dike tinazê xwe pê dike ya dibe çiqas tiştekî komîk rabî ser behsa vejandina İbrani dike. Ya wê tiştekî pir fantastîk dibîne. Ev baş ku ew li ser vêya ne fikrî bû lê kesên din ku li ser vêya fikrî bûn بله hebûn. O İbrani serdawiyê bu zimanê hevpar İsrailê lê te behsa asimilasyonê jî kir. Behsa asimilasyonê ji xwe mijareke li nav cihûyên berî dewletbûnê an berî بله Siyonîzmê heta piştî Siyonîzm peyda bû gelek cûhiyan dîsa jî pir behsa asimilasyon dike. Yek ji mijarên herî zêde hatî nîqaşkirin asimilasyon e. بله Ji ber ku ew vegera Filîstînê êdî fikreke pir fantastîk ji bo piranî pir fikreke fantastîk ya jî ne realîstîk bû. Ew welatiyên ku lê dijîn li wir çareyan digeriyan. Yani digotin serê xwe dema serê xwe bi rewşa xwe değişandin çi derdiket pêşiya wan antisemitîzm derdiket. Antisemitîzm jî çi sebeba wê ew bixwe ne. Îca digotin kam asîmîle bibin bira ferqa me wan nemîne êdî vana dibê devjime berdin. Yani gelek kesa çaresini de vırdı didiktin. Mesela zavacı işte dor her duve peywende de bastike. Dibêjî ew dixwaze ne şaş bûm qestê bîra me dibêje şu asimilasyon ancak bi zewacê pêk bê û şu bi zewacê jî ev nayê. Yani wek teorîk bi zewacê dikare lê pratikê de jî ev nabe. Yani ew dixwaze bêje ku em asimîle nabin û ji ber ku em asimîle nebin jî ev antisemitîzm ji holê ranabe. ام باشه باش دبینی که وکی دولت که سربخوا برای شرکت که وکی ده کتاب ده هرگیلین و هات ندانین تی آوا کرن پلان بخوا بسیطه دبیجه هرزل لی تطبیق کرنا و تولهه و برای دو سازیان بمشاندن یک جوان کماله جهویانه و آد دویا شرکت جهویانه آنگوری روی و در بین کج آلی نویسکر هات ندانین کماله جهویان و دوار زانوس سیاست ده karên amadekariyê bike ku şirketa cûyan dûre wê tetbîq bike. Şirketa cûyan wê karên cûyên ku diçin tesfiye bike û li welatên nû jî wê karê ticaretê organize bike. Şirket û dewlet du tiştên bingehîn. Ya xwe ew kitêba Theodor Herz wek rênûmayeke dewletê ye. Yani ji bo dewletê ya dibe devlet dikar çawa bê ava kirin wek çawa bêj rênûma an Belê taslak belê belê. yani pir realist yani o peşniyazı pir realistin yani qet ji ber ku wek meseleyek acî jî lê dinere o qet ji alî ideolojik falan mesele nanere ji aliyekî pir pratik û realîstik li meselê dinere o ji bo vê jî divê işte hin rêbazên koçkirinê jî diyar dike wiha bê koçkirin o ji bo ev bên koçkirin û li wir kar û îş peyda bibe ji bo vê jî çavkanî lazim tenê bi gotinê nabe îşte bingeha hemû gotinên xwe jî datîne Belê. bingeheke madî datîne yani eke her wê derê pêdiviyan bi qrediyê hebe
Ek ji Avrupa'ya koçi Filistin'e bikin ve malevan Avrupa befrotin li hemberî wê Filistinê tiştek bê dayên evana hemû karên aborîne o ji bo vêjî divê şîrket hebe. Herzl bi hûrgilî li ser me meseleyê radweste. Yên ku wê tevlî wê rewîtiyê bibin. Çi bi rêya keştiyê, çi bi rêya trênê, heta li gor dahata malbatan wan disennifîne. Kêşeya kel û pilên guhezbar û yên neguhezbar jî tê pêşawî. Mal û milk, zêr û zîv plansaziyekî dike li ser vê. Di vir de giringiya Çîna navîn jî derdikibe holê. Dewlet dibêje Herzl, bi parçeyên axê nayê avakirin. Bêtir bi hejmarek mirovên dibin desthilateke serwer de yekbûyî tê avakirin. Belê ha vê behsa vê çûyînê bikim çûyîna Filistinê te got ew yani tebaqe tebaqe ew Belê, jî diyar diye. Mesela pêşî dibêje bir ey feqîr biçin. belê. Loma îro her çiqas cihû bi dewlemendî pera bê naskirin jî ya İsrail bi pera bê naskirin jî mesela ew havênê İsrailê esa feqîrê cihûyên feqîr danîne. Yên Hmm, pêşî çûne Filîstînê di wê axê de xebitîne, axa wê şên kirine hemû feqîrin. Ya pir feqîrin herî zêde ji feqîr diaciqe ji ber antisemitîzmê herî zêde ew diaciqin ew çûne Filîstînê ya jî ew Siyonîstên îdealîst in. belê. Ew dibin bandora ew îdealîzma sosyalîzmê ji dimane êk havêna İsrailê danîn ev e. Yani ne sermayeyi. Hatta o banka jî nizam çend hezar hisse tê firotin. Ne ku yekî dewlemet ji wan banka geçê dikin. Diger ew qas dewlemetê wan mezin hene mesela ew banka bir sermaye dewlemenda çê nabe. Wekte ne ku bi sermaye cûhiyan lê cûhiyên tabaqeya navîn an jêrîn bi hezaran ki ew hisseyan jî bi zorê li hev derdixin. Bi zorê tînin bahev. Ew hisseyên ku têra bankayekê bike bi zorê tînin bahev. O heta ev jî heye. Ev paşê tib Golda Meir di derbas dibe. Te behsa pera kirin û ez behsa wê jî Belê. dikim. Ji wê demê ve li her malê kumbarek kutikek şîn heye. Hı hı. Em bê wek kumbara. Kutikek şîn heye. O gavê destê wan de êdî çok az derfetê wan hebe li gor wê ku tîketî jê dikin û hinek kesên rayedar hene peyvira wan komkirina wa qutikane wa qutikna dînin bahev dînin bahev û ji bo armanca Siyonîzmê ji bo pêdiviyên Siyonîzmê an ji bo Filîstînê xerç dikin. Divê em qereqoleke medeniyetê ava bikin li dijî barbariyê wek parçeyek ji dîwarên Ewropayê li dijî Asyayê. Wisa dibêje Herzl. Gotina qereqoleke medeniyetê arîşeyek jî dest nîşan dike. Wek mesele Amerîkayê û cendirmeyê cîhanê. Pirsa min ev e gelo serdestên me jî wek cûhiyan dibînin. Bi tevî ku Kurd bêhtir siyaseta serdest piştgiriyê dide dewdoza Filîstînê heta ji ber kuştina serkirdin Hamas û Hizbullahê beyanan didin û navxwazin sînorên heyê yên ku gelê Kurd parçekine ji nû ve bên dîzayn kirin. Belê ew dewletên rojhilata navîn me û İsrailê bi heman awayî wek neyarê xwe dibînin. Lê hinekî neyartiya İsrailê gelek cudayî biya min. Divê em hinek wê ferqê jî deynin. Mesela îro Filîstîn çi qas rojava cîhanê de ne wisa? Çi qas rojava cîhanê de li hemû welatan bi awayekî bi çalakiyên cûr bi cûr piştgiriya Filîstînê tê kirin. Ne asta devletan, asta devletan jî de rast Belê. asta devletan jî de Belê belê. hin devletan jî piştgiriya wan tê kirin. Ya ev tiştekî gelo mesele tenê mazlumiya Filîstîn yani Erebeyên Filîstînên bêjin. Mesele tenê ew e. Yani tenê ji ber ku dixwazin aliyê mazlûm e, bigirin ew qas piştgiriya Filîstînê tê kirin. Ya li vir gotineke Mahmud Derviş pir xweş heye. Ew tu zane Mahmud Derviş Belê belê. ew şairê herî naskirî ye Filîstînê.
بخوا فلسطینی te nasıl mı aras velatiye İsrail'e bu Mahmut Derviş. Derviş dama çırı haşta düşvat şeydi be. Hı hı. Mesela dama İsrail'de avakın avcugunde xwe derdi kevin de Çin Lübnan ile paşet ise İsrail'e vedigerin. Ol İsrail'e mezindir be. Hatta salih xwe Dawî İsrail'e mezindir. Yani divskareki İsrailiye li Arabe. Lê wek semboleke tevgera Filistîniya jî tê naskirin. Mahmut Derviş dibêjî ku hitabî cûhiyan dibêjî ya jî İsraîliyan dibêjî ku yani em Filistînî çima qas meşhurin. Ji Evet. ber ku neyare me hûn in. O hatta bawak îronîk wisa jî dibêjî em bi şansın ku İsraîl neyare me ye. Hmm. Belê dibe em şansın ku neyare me İsraîlê. Lê dibêjî em xwe nexapînin dema behsa me tê kirin a rast behsa İsraîlê tê kirin. Yani ez jî her tim wê dibêjim îro dema alîgiriya Filîstînê tê kirin lûr fokus ne Filîstînê fokus İsraîl dijeyetê İsraîlê bir rastî. Yana na yani hem takane gelêk û mazlum bindest ma Filîstînê na. E, Yani em jî beriya Filîstînê me dest bi şer kiriye lê em dinyaya qas nayê nas kirin. Böyle. Lê em tenê va ka teqez bêjin sedema ku îro Filîstîn pir baş tê nas kirin, pir di rojevê de cî digire. Sedema ew ku neyarê wan İsraîlê. Yana na ev kesên ku sibê varê behsa Filîstînê dikin, ez qet bawer nakim piraniya wan derdê wan Filîstîn be. Derdê wan dîsa İsraîlê. İsrail'e böyle. Gotuna Mahmut Derviş wisa jî dibêje cihûn navenda cîhanê ne. Loma navê me derbas jî a di rastî di behsa wan tê kirin. Yani İşte böyle. loma ya eki îro ew qas behsa Filîstînê dikin û tenê dijeyetiya İsrailê dikin bê empatî bê ku İsrailê fehm bikin ya bi rastî xerabiya mezin bê Filîstînê dikin. Ya ji Yani devla ku riyeke hevpar riya çareseriyê bigerin. Madem ev hemû dünyayê mijûl dike, divê hemû dünya bi hev ser çareseriyê bifikir ne? Ne tenê holîganiya aliyekê bike. Divê ser çareseriyê bifikirin. Lê kes xwe nade ber çareseriyê. Kes ser çareseriyê fikreke, planeke, projeyeke pêşniyaz nakin. Lê herkes tenê dijeyetiye dike. O ev jî İsrailê her bêtir tûştir dike helbet. peki. Anana, anana. Mesela gelek nikaşa medete gotun ki Filistin mazlumuş belki İsrail destani serahaho. Ya ne yapmaz basiti. Mesela bir avay ne nikaş kırın. Yani İsrail hatta 8 sal beri mazlum bu. Yani 3 sal beri rejime haraptır bu. Yani İro rejime Filistin'e İro gelike haraptır bu. O İro Sedamaku Filistin betir mazlum huyadı qas İsrailê çekewan tunê. Eger çekewan qas İsrailê hebe îro tenê em dikarin çi nîqaş bikin ji aliyê wehşetê yani İsrailî bibore Filîstînî kêmtir zalim e. Tenê derfetê wan qas İsrailê tunê. İşte Böyle. Böyle neyartiya böyle. Tamam. serme neyartiya serme ji ber ku İsrail wan çi qas aciz dikin bi awayekî din wan aciz dikin. Em çawa aciz dikin ji ber ku dema em ew ruhekî me ne teperwer xurt bibe û em bi rastî ji milletekî ji xwe re bibin mîna cihûyan yani hemû statûkoyê di rojhilata navîn diguherin. Herî kêm çar dewlet her çar welat dibe ji hev belav bibe. Böyle. Vexta wê ku em qala Cemal Nebezî bikin. Li ser bingeha neteweperweriyê û dewletbûnê bipeyvin. Ne ku ez Theodor Herzl û Nebez berawardî hev dikim. Du paşkanên ji hev gelekî cuda ne. Nivîsên Nebez çawa deng veda di hişûbîratê de. Li ser dewleta cûhiyan û peywendîdanînê pêşniyazên wî hebûn gelo.
Ya dema ez min ev İsrail başçı nas kir min ev fark kir destpêka sohbeta me jî me got bira ne dubare bi lê ev fark kir ku em İsrailî nas nakin o çawa bê zanebûn o bê ku em li berjewendiyê xwe bifikire di ser aqlê tirkariya jî ser aqlê îdeolojiyeke internasyonel re me li İsrailê neriye me bi awakî pir şaş lê neriye. Îja te mirov diğer dibêjî ya gelo kesekî dijî vî bayî sekinî li hemberî vî bayî sekinî bitune bû. Ew bayê çepkiriyê sosyalîzmê ew hemû Kurdistan dinya dabû berxwe em jî dabû berxwe ya kesekî ku ji vî bayî bibe li hemberî bê bime şikast qet kes tune bû. Yani sertim çavê xwe digerînim heta ji destê min tê. Lê heta niha min tenê dîtî Cemal Nebez bi aqlekî organik bi aqlekî xwe aydî xwe yani aqlekî ji Kurdistanê li İsrailê niriye. Yani ya her valide Cemal Nebez kesekî pir yektayê di nav rewşenbîrên Kurd de. Ê başûr jî rojhilat jî bakur jî. Dema tu lê nehîn ji ciwaniya xwe de ki Bele. dema ciwan jî bû dema çavê xwe dinyayê vekirî bû jî ew bayê xurt li hebû li Kurdistanê jî li dinyayê jî. Lê her tim ne ku wana ji wan bandor jî negirtî helbet ji wan jî bandor girtî lê nigî wê her tim li ser Kurdistanê bûye ji Kurdistanê li dinyayê neriye. An di prizmaya Kurdistanê prizmaya bi hişekî neteperwer li dora xwe neriye. û dema bi hişekî kurdewarî li dora xwe neriye yani tu problema Kurda İsrailê bi hev tuneyê. Lûr dewletek biçûk ava bûyî ji marçe. Ya em çima dijeyetê wê bikin? O en vê Rewşenbîreke pêşniyarî organik ne? siyasetta Rewşenbîrekî organik e. belê belê Li gorî bele. ji siyasetmedarên Kurd re vê pêşniyazdik ya dibêjî Kurd divên dijeyetê İsrailê nekin. Wek min got ya şwe problemek me dîrokî tune ye o axa me ji dagirma kir. O adin em îro ber bayê Ereb û Tirka Farisa kevin em dijeyetiya wan bikin. Li sibê vana li hev werin em ê çi bikin eyn vêya dibêje. Bele. Ereb û İsrail li hev hat em ê çi bikin wê demê? Yani bawakî pir realîst meselê din ere. Yani di nav ew ew wê demê hemû siyasetmedarên me ya ji bilê qismekî ew ber bayê îdeolojiyên universalizmê ketine. Lê nebez ew çika xwe qet wenda nekiriye. Digel ku ji ew universalizmê jî bandor girtiye ew ser partikülerizma xwe jî maye. Yani partikülerizm ew tir tîkelcilik dibêjin yani jî Kurdî em dikarin bêjin tekbûn. Yani ew xwe wenda nekirî di nav vê universalizmê de. Ha neteperweriya wî jî neteperweriyek têra xwe modern e, seküler e. Digel vê lê mixabin Cemal Nebez yani kesekî duyemîn mirov nikare bijimêre. Wek îro ji me re tiştekî metnekê nivîskî hiştibe. Em nikarin behsa kesî bikin. Yani gava din min got ew nifşê berî me yani ez nikarim bi wan re bidim bistînim. Em hevdifam nakin. Lê Cemal Nebez ne wisa? Cemal Nebez îro bam rûnê ya hewce nake bam rûnê şo kitêbî wî hene berhemî wî hene. Yani ez ji wan nivîsî wî sûd digirim ez dikarim bidim ser şopa wan nivîsînê wî. Alî wî kêm jî hin helbet. Lê mirov dikare ser wê tiştekî înşa bike. Ser wê zêde bike. Ji xwe divê wisa bişî. Yani tiştekî çil salî hatî nivîsandin sedî sed belkî îro têra me nekir ji xwe kêmasî wê hebe. Kêmasî wî jî hene bi rastî. Lê mirov dikare ser wan înşa bike. Tiştekî nû înşa bike. û bike malê xwe. O wek berdewamiya ki dikare bibe nifşekî berî navbera herî kêm du nifşa de dikare bibe berdewamiyek sembola berdewamiye jî.
Yani jali fikri ve teni de Cemal Nebaz ve berdavamiye dibinin mukabın. Gotina Theodor Herzl li em ê maleke bidin gelê xwe. Em jî dikarin çi bêjin yani êwan ew ne li mala xwe bûn. Mala wan ji wan hatibû dizîn, ew li mala xwe digeriyan. Em li mala xwe ne. Lê em nexwediye mala xwe ne. Wek pirseke dawî Siyonîzma me Kurdan çi ye? Gelo ev gotineke şaş e? Na. Yaş xwe dema mirov dîroka İsraîlê Siyonîzmê dinêrê fam dike mirov ve çayê fam dike ku dime de çi kême. Hı hı. Aha Siyonîzma me tune bûye. Siyonîzma me çi ye? Helbet. Siyon ji ber ku ya ji ber ku bi rastî ji milleteke pir cuda ne cihû ji gelek aliyan ew neteperweriyan ji navê wê bûyî Siyonîzm. Yan ana Siyonîzm manya wê neteperweriyê. Neteperwerê Almanya Fransa çi be? A cihûyan jî Siyonîzm e. İşte ame em lê dinêrin ku neteperweriya me tune bûye. O pişta herî xerab jî tamam heta niha çima tune bû mirov dikare dirêj dirêj nîqaş bike. Lê îro ez dinerim xwendeyên me vê meselê qet problematîze jî nakin. Yani tamam heta niha tune bû ez kesî suçdar jî nekim yani em nekin jî em fam jî bikin empatî jî bikin. Lê îro em çima nekin? Em çima vê meselê danînin ber xwe? Em vê rewşê çima problematîze nekin? Heta niha tune bû em jî niha şûn di çima ava nekin? Yani ji devlak em ê dijatiya bê zanebûn, bê armanc, bela sebab dijatiya Siyonîzmê bikin. Em Siyonîzmê fam bikin û em Siyonîzma xwe bigerin. Em Siyonîzma xwe ava bikin bi hev re. Mala te. Ez spas dikim. Bînerên hêja em bi Fexrî Atsayê re bûn heya bi gotûbêjeke din bimînin di xweşiyê de û ji bîr nekin kanala me ya YouTubeê bişopînin.